Silav xwişk û birayê ezîz. Ew babetê ez bo we dibêjim kurtî dibêjim babetekê hestiyar e û rast û dirist e. Hevalekî min bû mawê şeş sala e heş kiçekê diketin. Ew kiçê li kuliyê jî dixwend û berî çendekî ew kura çûye xwestina wê kiçê ku gotiye ez pêşmerge me û behsê karê xwe bo kiriye û mala min al filan cî. Gotiye dê caba we deyn. Piştî caba wan firê kiriye wê malê. Gotiye em neşên kiça xwe bideyne kurê we. Çunkî kurê we pêşmerge ye neşê xwe bi xwe dan ket kiça me bi xwe dan ket. Û wî hevalê min bo mawê çar sala e bi ser nebîniya xwe hejariya xwe mesrefê wê kiçê kiriye hevala xwe li kuliyê bi telefona û hemû tiştekî. Yanî qusîrî înayne xwe de bes qusîrî li kiçikê nebin. Û ew rokê kiçekê destê wê berdayê rastî zor zor ez pey dilgiran im. Şevê dî wek gelek eciz im. Mixabin e mixabin e însan zurfekî wisa da. Wî kesî bişêt pêlîtin yanî însanê wefadar zor zorî kêm e rastî û mixabin. Xwezî min şevê dî we qet gulê neba ez gele gele eciz im.